شو الشكوى شو بدك؟ انه بدي يرجعوا لي الورشه. الورشه مع مين الورشه؟ مع احد الجماعات. هفدمê hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê iddia dike ku nivîzgehek bi navê vegerandina mafan û rawestandina zordarî û stemkariyan damezrandiye, çekdarên Emşad bacên giran û pereyên zor bi diravên Emerîkî li ser şêniyên Kurd li navçeya Şîyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê sepandine. Gujmên ku wekû bac hatine sepandin ne li gorî hêz û karîna cotkaran e, ji ber ku tekez dikin ku berhemên demsalan êdî têra têçûna dar û zeytûnên çandiniyê nake. Dezgeha Arkê agahî û zanyariyên di vê derbarê de bi destxwe vexistin. Jêderan hûrguliyên bacên sepandî eşkere kirin. $8 Emerîkî li ser her dareke bi ber û bêber ya ku xudanê wê derbider yan jî penaber bûye hatiye sepandin. $2 Emerîkî li ser her dareke bi ber û bêber ya ku xudanê wê li ser xaka Xomaye hatiye sepandin. Serbarî ku mal û milkên berpirs û endamên peyê bi tamamî desteser kirine û dahatên berheman bi giştî ji bo Emşad têne şandin. Heman jêderan tekez kirin ku berê jî baca 15 ji sedî yên encûmenên xwecihî û çekdaran li ser cûtkaran hatibû sepandin. Lê bacê nû piştî ku Emşad amarek ji darên gundên dibin destê xwe de çêkir li ser cûtkaran sepandiye. Hejmara darên li gundên dibin destê Emşad de zêdetirî 4 milyon darên zeytûnan e ji kûka 18 milyon darên zeytûnan yên herêma Efrînê. Ji alî xwe ve rêxistina mafê mirovan li Efrînê di raporteke xwe de dazanîn ku heman çekdaran di pêncî vê mehê de $14,000 Emerîkî li ser welatiyê bi temen Fexrî Rifat ji gundê Qermî Tilexiyê navçeya Şîyê sepandiye. Ew jî bi buhaneya darên malbata apê xwe Şêx Silêman yên ku li kampên Şehbayê dimînin çînîne û berhem rakiriye. Çekdarên Emşad li gor çalakvanên Efrînê dibêjin xirabtirîn grûp li Efrînê ye. Ji dema destê xwe dayîne ser navenda navçeya Şîyê û hin gundên wê herwiha hin gundên navçeya Mabata her corek tawan û binpêkirinan di dermafê Kurdên li ser xaka Xomanê de encam didin. Tevî sê doseyên sereke di stûyê fermandarê wê de Ebu Emşa de hene wekû doseya şehîdkirina Ehmed Şêxo cigirê serokê Encûmena Xwecihî ya navçeya Şîyê di sala 2018 de herwiha destêrîjiya li ser du hevjînên du çekdarên xwe li hîn jî tu lêpirsîn nehatiye kirin û her de kiryarên nemirovî de berdewam dike. أبي أبصر جاي يا أخي هذوليك يعني فرايين